Dem baş temaşevanên me. Îro em li bajarê Kobanê ne, navenda bajarê Kobanê. Dîrok 20 çile 2025. Ji xwe demjimêr du kêm 10 deqe. Em dizanin îro bajarê Kobanê di bin dorpêçekê de ye ji aliyê hikûmeta demkî ve. Ji xwe li gor agahiyên destê me de, li gor çavkaniyên me yên taybet şervanên QSD û YPJ îro 32 erebeyên çeteyên demkî li derdora bajarê Kobanê tevî dagirtina çeteyan têk birin. Li aliyekê dîn ve jî li aliyê cebheya Eyn Îsa şervanên YPG û şervanên YPJ û QSD ve yên leheng êrişên çeteyên demkî ve çeteyên ser bi dewleta Tirk e dagirker ve êrişên wan li ser Kobanê têk birin. Em dizanin îro seranserî Kurdistanê çil Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat ji bo gelê Rojava ji bo piştgiriya gelê Rojava li ser piyan in. Ta ku gelê Rojava di bin komkujiyên hovane re derbas nebin. Em dizanin ev çete çeteyên hov in. Gelek komkujî em li ser malperên civakî malperên civakî dîbinin ku ev çete komkujiyên herî hov dikevin kîjan bajarî komkujiyên herî hov serê gelê bi taybet gelê Kurd û gel her wiha gelên Ereb de jî em ser malpera dibînin ev çete bi awayekî hovane komkujiyan li serî gel çi zarok pîr kal dimeşînin. Beriya du saetan gelê Kobanê tevî dorpêça li ser gelê Kobanê ketê dorpêçekî herî mezin e lê gel her kes di nava kolanên xwe de di van kîliyan de jî her kes di nava kolanên xwe de parastina taxên xwe dikin, parastina malên xwe dikin, çil gundewarên bajarê Kobanê, çil navenda bajarê Kobanê, her kes li nava Kobanê de ser piyan e û parastina axa xwe dikin, parastina mala xwe dikin, çi zarok, kal, pîr, jin, ciwan hemû gel parastina vê xakê dikin ta ku ev xaka careke dîn çawa ku çeteyên DAIŞ'ê di nava Kobanê de komkujî pêk danîn ev gel li ser piyan e ta ku ev komkujî nava Kobanê de dubare nebin.